Pitirî 70 dûnemên zeviyên çandinê yên gundê Sergelî li nahya Dêrelok ji ber şerê di navbera gerîlayên PKK û Sipayê Tirkiya mayne beyar. Ebdusittar li hindavî zeviya xwe ye, yê bi xem e ku yekem sal e zeviya xwe ne kezaxtî û ne serûberkirî dibînît û neşêt çîte di nav de. Ev çeme hemî wekî top bevêre hemî komil tote kirin. Yê durbor durbor yê dijî kuncî boc boconek bo muhîm hemî tote kirin zêra tote şîn kirin. Û teqrîben î dora me jî lê totingî ponî şûlê me ew Vê govê av xwe neqet'a kirin. Ev e sê cû me tên her sê cûyên me nuhê namûzê ku çilhotî ne jî. Êdî bê me te ev e bîstonê me ye. Min tu dibînî ji bo beyna mala min û ji bîstonê min 100 mître tênî ne. Xwedê heta vê govê hê min e kezox diye ene şin bê me nuh. Sala borî pitiriya van zeviyan bi derametên cuda hatine çandin. Lê li meha êk ya ev sale projeyekê bi xudankirina pezî li nêzîkî bîstanên wan hate burdimankirin ji layê firokên Tirkiya ve. Piştî hingî cotyar neşên biçin nav bîstanan. Dem bo demî dewrûberên zeviyên wan dihêne topbaran û burdimankirin. Vê govê yanî em pê dil êş ev çemê me ye. Em ev xelkê gundî çend malake moy nevîre. Me ev bîstone bi xwe şîn kirin, me dikêne kuncî, lopîk, bocan. Çemê me yê xorê maşallah yê bûşe me dikire birinc. Ca ev sala hemî tişt lapê me de kir. Gundê Sergelî nêzîkî sîh xêzanan tê de diakincîne. Salên borî ji çandina bîstanên xwe yên pişta gundî bêbehr bûn. Ev sal e bîstanên rojhilata gundî jî neşiyan biçînin. Cotyarên gundê Sergelî neşiyan Darûbarên nav bîstanên xwe de bi kezê xin û neşiyan ev sala giyayê wê bidirîn û biçînin jî. Wan metirsiyeke dî heye ew jî ew e ku eger ev giyaye behît û agir ber bibîtê zehmet e bihête vemirandin. Wî demî de dar û barên wan jî dê hemî hêne sotin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Gundê Sergelî, Qeza Amêdiyê.